Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Şaredariya bajarê Qamişlo guhdar û bînerên me li gel trafîka bajêr hinek xalên û nîşaneyên hişyariyê kovik li ser riyekê li aliyê Nemetliyê ji bajêr danîne. Gelo sedem çi ye, ji ber çi ye agahiyên zêdetir em ê nas bikin ji şaredariyê. Niha bi riya telîfonê birêz Mesûd Yûsuf cîgirê hevserokatiya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Rojbaş birêz Mesûd. Rojbaş serçava. Spas ji bo tevlîbûnê ta ku em behsa vê riyê bikin û nas bikin çi li aliyê Nemetliyê çêbûye. Dem baş Dubare niha em nas bikin çi li aliyê Nemetliyê çêbûye mamoste û çima we nîşaneyên hişyariyê û kovik li wê riyê danîne û kîjan rê ye ew? Belê belê. Niha agahî ji me re hat roja eynê sersalê. Belê. Riya ku ji Qamişlo derdikeve berê xwe dê Tirbespiyê. Em dibêjin mefreqa Tilzîwan qapanek jî li wir heye. Belê. Agahî ji me re hat ji însanê me ku rê hibût pê re çêbûye, êd berf jî hatibû. Belê. Em tirsin qezan çêbibin. Eynê di wê demê de hevalê me yê feniyê derketine ser rê. Ji ber ku di dema wê de çareser nedibû, me agahî da trafîkê. Ew îşaret û rîbanên tehzîrê danîn. Deh şirket derkete wir û ew mesele çareser kir. Belê. Belê. Niha te got hibû çêbûyî, niha wekî çalekî yan newalekî li wê alî çêbûyî. Fireh e, kûr e ew ew çala ku çêbûyî, ew hifra ku çêbûyî ji ber berfê? Yanî ew nakê qutrê wê nakê nîzîkê 5 mitra bû. Aha. A seranserê rê bû beşekî ji rê. Belê. Ew jî rastî gava bûbane êvar û û ew îşaretewna nehatibane danîn ê qeza çêbûbane yanî. Belê baş e. Baş e demek ti bûyer li çê nebûbû dema ku ev ev rêherifî çê nebûbû ev jî agahiyek baş e. Xelk têkilî bi wer kirin ku ev bûyer çê bûye. Niha mamoste wekî ji bo çareserkirineke demkî û awarte werîban û ew kovik û nîşaneyan danîne. Niha ew rê hatî girtin. Na ew rê deh Dema deh ez şer dibêjim û takî dikim çareser kirin niha erebe serbest sere derbas dibin. Niha ser Yani 24 saeta hate girtin 24 saeta hate girtin. Baş e. De niha eynê di vê demê de şevîdî û vir de erebe serbest dûre çin û tên ji ber ku di milê fenî de Şirketê çareser kir. Baş e. Niha ev çi rê yê ev riya ku herifî aliyê Nemetliyê çi cureyên otomobîlan derbas dibin li ser gelo riyek otostrad e em bêhtir ji te nas bikin. Na ew nake riya otostrad e ya ku rast çê em dê riya am ya ku diçê Tirbespiyê û berê xwe didê Dêrikê. Belê. Ev rêke sereke ya bi sadê erebe rojana ser diçin hemûlatê mezin jî û seyarê biçûçik jî. Aha. Belê. Niha sedem çi bû ku ev herifîn çêbû mamoste? Tenê ji ber berfê ya ji ber bi xwe ew rê nehatibû çareserkirin û ew tîmên fenî yên yên şirkê yên ku niha çareser kirin çawa ew ew cihê ku herifî çareser kirin? Niha tiştekî tebîî ye ku hûta di riya de çêbibin. Belê. Yanî ev meseleke beşê me yî fenî ev bersiv da me. Belê. Ev hibûtat yan ebareke kevnî kevn e dema Ferensiya de duadira de ye yan berfê av çûye çûye di bin cadê re heta ew hibût kiriye yanî avê diziye em dibêjin yan vexwariye yan tişekî wilo heta ev hibûta çêbûye ji ber ku qutrê wê nake ne zêdeyî. 5 metre bû. Ev cûrên wilo di erdê de çêdibin yanî çêdibin diriya avê re diriya ewê re nuqta zeîf kudrê xwe dibînê av xwe diberdê wir rast e. Baş e niha çareser kirin isfêlt kirin dîsa zifit kirin dîsa ji bo carekê din nebû lo ji ber dîsa jî dibe ku rewşa seqayê mamoste dibe ku dîsa jî berf bê ne li wir bi li cihekî din jî ji ber vê yekê ez dipirsim çawa hat çareserkirin ji bo careke din jî çênebe û xwedê neke bûyer çênebe. Em qê wê nake ne zêdeyî mitr û nîvê bû. Belê belê. Bi kun avê ev mesele wilo kiriye. Diriya beqaya û kevrê şikestî re mueqet niha ev nake çareser kirina. Erebe serbest û rehet sere niha derbas dibin. Demê pêş de di wextê ziftê de ew mantîqe timamê ê qusandin û fenîyen ê çareser bin ti mişkile nîne yanî. Niha jî ti mişkile nîne. Serbest erebe sere derbas bin. Heta himûlatê giran jî çilton jî karin sere derbas bibin. Belê. Baş e niha ji bilî vê riyê mamoste niha di van sê çar rojên ku berf bariya bi bi awayekî baş bi rêjeyekî baş ti riyên din jî wekî vê bûyerê çêbibû herifîn gelo li gorî şopandina we? Do di diriya xurfa emeliyata re agahiyê me û tensîqa me bi trafîkê re û komîtê me yê ku derdikevine ser riya jî heta weke vê kilîkê ti tişekî wilo cem me nehatiye secirandin û şevê dî û vir de rê timam serbest bûn ila tehzîrek ji trafîkê re dihat. Ino qeşaya şifêr bila balê bikişênin, siretê îstimal nekin, hepkî li xwe miqate bin. Belê. Belê, baş e. Niha ji bo cot ajokaran em dibêjin ku ew rê niha vekirî dikarin bi serbestî herin û werin li ser wê riyê. Bangek hebe tu bixwaze bişîni mamoste kerem bike. Yan xalek Neheriya me yê ya Qamişlo Amûdê, Qamişlo Imfor dewara Zorê, riya Matlaran dibêjinê de. Qamişlo Dêrik ti pirsgirêk nînin, rê serbest in ema em hêvî ne hevalê me yê ku erebata jon in bi hezir bin xaseten qeşa dikevê di milê êvara de. Ne tişekî dirûrî bê dernekevin. Belê. Belê. Û agahiyên dawî jî bera bişopînin bi riya malperên fermî yên ku yên trafîkê jî rastî dibêjin ku rewş çawa yê her roj dema ku rewşek awarte hebe belav dikin. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji birêz Mesûd Kerem bike. Rast e. Niha qezayê ku çêbûn îltîzam bi talîmatê trafîkê nebûne. Ez bi hêvî me her kes vê ropelê bişopênê û ropelê cihê eleqedar ê muxtes û ez bi hêvî me timam talîmata pêk bênin ku însanê me rehet rehet zanibin dayik, bav, zarok, hevjin Li benda wan nake ne, ez bi hêvî me her kes bi silametî bigihine malê xwe. Belê. Belê, silametî ji bo her kesî ji xwe û em jî wek Bûyer FM em her rewşa dawî ji mijara riyan jî em belav dikin li ser rûpela xwe ya Facebookê. Gelek spas ji bo te Birêz Mesûd Yûsuf Cîgirê Hevserokatiya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.